Linavçe Khorasanê yap ser bajarê Erzurumê va Hecî Kirbaçê heftê pênc salî vaye 6 salin vî simbêla xwe jê nekiriye ew simbêla xwe dirêj dike û dibêje heta roja qîyametê jî ez ê vî simbêlê her dirêj bikim. Ez jî îro li dikana wî mêvanim yên ha tiraşa me bike. Erî wele. Kerim ki acîm. Tu jî ser çavê min re hatî? Ev der li Xuristîna Erzurumê berberxaneyek e. Ew berberê ku bi simbêla xwe ya 6 salî kêr û guzanê li ser rûyê müşteriyê xwe digerîne jî dengbêj Hecî Kirbaçê heftê pênc salî ye. De porsorê lê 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 henne dayê vay vay. Hecî Kirbaç ji gundê Heyderkomê yê bi ser navçeya Xuristîna Erzurumê ji dayîk bûye û taybetiya wî ya herî mezin simbêlên wî yê dirêj in. Ew vaye 6 salin ku simbêla xwe dirêj dike û li seranserî welêt jî bi simbêla xwe tê naskirin. Li Enqerê yarışmek çêbû. Yarışmek çêbû navê yekî Abdullah bû. Simêlê aqasa bû li der yarışma çêbû ew birincî qezemiş kir. Wer dilê min şewitî min got abû wê simêla piçûk wî birincî qezemiş kir. Çima ku lêl min xistiye. Ez ê jî simêlê berdim. Eva 65 salê min temam me eva simêla xizmet şêra kiriye di qeza Xurasan da daha da ez sevinmiş dibim bir xizmetê dikim. Hecî Kirbaç bi simbêla xwe şampiyonî jî bi dest xistiye. û dîsa bi xêra simbêlan xwe gelek cara hatiye xelatkirin jî. Mesrefa simêla min di vê mehêda çi qakên be 500 panote. Çi qakên be. Heta çi wextê dibe tê simêla xwe berdî. Yalnız ez bi vê dûrima hana da simêla xwe jê nakim. Eğer ku her me hecê diriya hecê da ez wê çaxê ez ê simêla xwe jêkim. Simêla xwe jêkim. Wekî dinê simêla xwe heta roja mirinê ey ava bisekine. Dikana berberiyê ya Hecî Kirbaç rojane bi nas û dostan bi rêwiyê reyan û nenasan tije dibe û hinek pêra wêne dikşînin hinek jî guhdariya kilamên wî dikin. Rojeka teke li mala bavê min gulî bera Xwedê nayê gunahê. Her wiha kes û karên wî dost û hevalên wî jî şanaziya hevalbendiya wî tînin ziman. Wexta ku em çûçek wîca ku esra diçûm em dadine Xweresîn me digwe her cem Hecî amca em tiraş bin. Çima tiraş bin? Hecî amca semêlî gerin eşxara lê mêze dikin bese. Semêlê wî ra jî em gurur duymuşin. Semêlê wî jî baş in. Tirkiye şampiyoniye. Memleketê me qeza me temsil dike. Valla babamın abi perrinde, per başı. Yani gerçekten beje yiğit. Gerçekten yiğit. Mesela sondaki hebe de go eva semîla min e semîla xwe eva nebe ez semîla xwe kurkim. Yani şerefa semîlê waka hebû. Notanî protokolê ki mezin. Yani semîl bextê mêra temsil dikir. Piştî darbeya 12 îlonê darbekar û serokkomar Kenan Evren di seredanek Xuristînê da Hecî Kirbaç dibîne û jêra dibêje ji îro şûnda navê te Hecî Pala ye. û ew nava ji ew ro virva her bi ser wî vadimîne. Simbêlên Hecî Pala anha gihîştiya metroyek nîvê û ew bi hebûna simbêlên xwe yê 6 salî xwe her şanaz dibîne. Abdulselam Akîncî Rûdaw, Xuristîn, Erzurum.